پشتی کو قانونا چارچوبه لپارلمانتویا ترکیه هات اریکرین ادیم قناق نو دست بیکرنه قناقن کو و قانون نقاشین بداوی نکن برواجی گشتر کریه در کتیه پیش و پراتیک پیک آنینا و چوابه گلو گاوین دموکراتیک بونه و بین آویتن آنا رولا ریبر آپویا دوی پیواجوی دویم چوابه پیناسکرن و همو پرسین سرک او کریتیکین کو درکتنه حوالی ما شروان خبات لیکولین کریه و نوچه که طایبت آمده کریه املی تماشا بکن. Teklif kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır. Hayırlı olsun. Kanuna çarçove ya kul parlamentoya Türkiye hat kabul kirin veki destpêka pêvajiyeke nû tê nirxandin. 1000 adım, işte 1000 kilometre bir adımla başlar. Böyle değerlendiriyoruz. Piştî nîqaşên demdirêj û îtirazên Rêber Apo, Şandeya Dem Partiye û Rêveberiya Tevgerê, Rêber Apo herî dawî qanûn bi gotina gava destpêkê pênase kir û xwest dewleta Türk teşwîqî gavekê bike. Ji bo ku qanûn bikeve meriyetê, divê saziyên ewlekariyê yên dewleta Türk tespît û teyîd bike ku PKK, KCK dawîl hebûna xwe aniye û hemû çek û cebilxaneyên xwe teslîm kirine. Piştî wê divê biryara lijneya ewlekariya neteweyî di rojnameya fermî de bêweşandin. Dûvre wê pêwîst bike di nava 6 mehan de serlêdanên nivîskî bêne kirin. Yani sorunu sadece silahsızlanma üzerine kurmak gerçekten yanlıştır. Nêzîkatiya dewleta Türk zêdetir di çarçoveya qaş û tasfiyekirina terorê de ye. Piştî qanûnê êdî wê nîqaşên têkîldarî tespît û teyîda çekdanînê zêdetir bikin. Terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge hedefi bakımından terörsüz bölgeyi arzulayan PKK'nın, KCK'nın bütün unsurlarıyla ve iktisaklarıyla PES'ini öngörüyor ve silahların da her türlüsünün mühimmatlarıyla birlikte, her türlü araç geleceğiyle birlikte teslimini öngörüyor. Rêveberiya Tevgerê jî di nehê Tebaxê de bi daxuyaniyekê bi gotina şaşî û nebesiyên ciddî tê de hene gelek rexnel pêşnûmeya qanûnê kirin. Kürt halkının özgürlük mücadelesinin önderi, halkın baş müzakerecisi Önder Apo'dur. Yek ji van rexneyan ew bû ku rola Rêber Apo ya di pêvajoyê de bi zelalî nehatiye pênasekirin, dihat payîn şert û mercên jiyan û xebatê yên Rêber Apo bêserrast kirin, lê di qanûna heyî de çarçoveyeke vêya şêmber tune ye. Belirtelim. Önder Apo bu işin merkezinde olmazsa, yani bu sürecin yönetilmesinde, yönlendirilmesinde rol oynamazsa o yasada belirtilenleri gerçekleştirmek mümkün değil. Lewma jî di pratîzekirina vê qanûnê de wê derfetên xebatê û koordinasyonê yên Rêber Apo diyarker bin. Kürt sorunundan söz etmemesi yani önemli bir eksiklikti. Bunu zaten açıklamamızda dile getirdik. Yek ji rexneyên din ên Rêveberiya Tevgerê jî ew bû ku tê de pirsgirêka Kurd yekser nehatiye pênasekirin. Ji sedemên dîrokî û siyasî wê de tir di çarçoveya bêçekkirinê de hatiye amadekirin. Bu 100 yıllık bir sorundur. Dîsa mümkün xuya nake pirsgirêka zêdetirî sed salî ya gelê Kurd tenê bi bêçekkirinê were çareserkirin. Lewma jî ji bo çareseriya mayîn de pêwîstî bi gavên demokratîkbûnê têne dîtin. Barış ilk önce dille başlar. Di pêvajoyên aştiyê de xaleke girîng jî ziman e. Zimanê qanûnê û rayedarên dewleta Türk li ser terorîzm û teslîmkirina çekan hatiye avakirin. Ev jî dikare psîkolojiya civakê û civakîbûna pêvajoyê neyînî bandor bike. Lewma jî Rêveberiya Tevgerê destnîşan dike wê ev ziman ji aliyê gel û tevgerê ve neyê qebûl kirin. Kürt halkının, herkesin bu mücadele içine girmesi gerekiyor. Li milê din pêvajoyên wisa tenê ji hin aktorên siyasî re nayên hiştin. Di vir de civak û hêzên civakî jî çalak beşdar dibin û daxwazên xwe yên demokratîkbûnê bi xurtî datînin holê.
niha cehv çûne ser merheleya pêkanînê. Di demên pêş de wê zelal bibe, gelo wê qanûn tenê wekî gaveke yekemîn bimîne yana? Gelo wê pêşiya gavên demokratîkbûnê veke yana? Tam di vê babetê de rola Rêber Apo ya di pêvajoyê de ji bo ku qanûn were pêkanîn û pirsgirêka baweriyê ya aliyan bê çareserkirin gelekî krîtîk e. Rêveçûna pêvajoyê wê tenê bi biryarên nû yên li meclîsê diyar nebe, bi esasî wê girêdayî gavên şêmber ên li seheyê diyar bibe.